Ji bernama Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal em îro mêvanê gundê Girkê Zêra ne. Gundê Girkê Zêra ji xwe girêdayî navçeya Tenûrî ye. Em ê niha derbasî gund bibin, hem dayikê xwe ziyaret bikin, hem jî em ê mijarê xwe bi dayikê xwe re çêbikin, hem jî em ê radestî temaşevana bikin. Niha jî em dibêjin me bişopênin, benda me bin, em ê niha derbasî gund bibin. Yadê merheba. Merheba û ahla. Tu çawa yî? Sax bê rehmetê û bavê te. Yadê min karin navê te nas bikin? Xwedê Quran ez hes nakim lawo. Navê te çi ye Yadê? Navê min Hesîna Brahîm e. Ha ser çavê min. Emrê te çiqas e? Çend zarokê te ne? Xwedê emrê min wek ber ber heftê sal bê. Nizam çiqas e bi rastî. Ma bera di bin hefteyê re bê. Na na bere bê qead. Emr dirêj bê inşallah. Xwedê û Yadê pêxember Hesîna min karin hê jî bêhtir te nas bikin, çend zarokê te ne? Tu ji kengî ve li vî gundî, te çi karê çolê kiriya, te çi karê malê kiriya? Xwedê lawo zarokê min elhemdullah bi keçik û kurika neh zarok in. Xwedê emriya dirêj kê. Xwedê ji te razî bê rehmet dê û bavê te. Û Xwedê me îşek li dinyayê em çûne nîska, em çûne pembû, em çûne weşadina dendika, em çûne werza. Xwedê me îş me me çar pênc key dewt keyandîn, me çêlek duhtên, me pez diduht, me penîr çê dikir, me şîr germ dikir, me dewt keyand, me hemî îşik dikir. Xwedê me heta bi kelpîça dibirîn, me heta bi xaniya alî amê te hecî dikir. Me tiştek nedime û go me nedikir. Wellahil Ev te di vî gundî de ev qa kar kir. Erê welleh. Û me li mala bavê xwe jî dikir. Ne gotî me li mala bavê xwe nedikir. Xwedê li mala bavê xwe jî me hemû îş dikir. Çi îşê hebû me dikir. Bi hemdê pez hebû, gelek bû, îş zehf bû me dikir welleh me dikir. Û bi Xwedê li vê jî bi Xwedê em çûne geyê, em çûne werza, em çûne bexça, em diçûne çi Qa tiştê hay Xwedê me bi trombêla me bacan tanî. Ma va bûkê min zan bi trombêla me bacan tanî. Ez ê çime cem bûka te jî va di kêleka min de ye. Erê. Ya ha jî me nebû ew jî bûka. Ez ê niha çime cem bûkê û ez ê me cem te. Merheba. Xwedê îşek nime nedime go me nedikir. Bi rastî me. Ya dê dewrê nadê min te. Ev bêje ya dê. Erê. Te neştem silavkê li bûkê bikin. Bêje ya dê bêje. Wele bi Xwedê û bêje bi Xwedê ez û jintiya xwe Em weke xwe bûn, me komek kufletî min bû, komek kufletî wî bû. Xwedê me tev de dixwar, me tev de divexwar. Elhemdulillah hecî me çar pênc şeş kuflet me bi xwedî kirin. Xwedê rokê ne em pev çûn, me rokê ne xebere gote hev me ne. Me bi kêf û bi eşq me ew qaîş dikir. Wellahî elezîm gom dirabûne ser xwe, te digot me îşek nekiriya. Xwedê wekala, bi Xwedê em diçûne geyê di ber re. Xwedê me şixulek nedima û me nedikir. Xwedê em kerîk pez êm dikir, Xwedê em diçêlek didot min tikî tenê halê xwe. Xwedê em çar pênc key dewt keyandin me ew qeîş me bi tenê dikir. Yadê te behsa çêlekê kir. Em ê pirsekê ser golika çêlekê ew çêlika çêlekê dibêjine golik ne. Wexta dema berê û ez dibêjim niha jî. Digotin ku golika wan nakê dimir, eyarê wê nakê. Û çi dixistiyê de? Erê, me tişê pûş dikirin û me danîne ber hesa çêlekê, çêlek lê dibanî. Erê. Erê bi Xwedê. Digotin kebaniya ku çêlek jî didoht, çêlekin jê hebû nedihiştin xeynî wê yanî divabû ew dayik wê bidoşê. Digotin çêlek difirotin jî mala ku dikirî fîstanê wê dayikê jî dibirin. Heta çêlekê dihişt go bidoşê. Ev tişt ji bo re çêbûn? Wilo vê de wilo nizanim. Bi te re çênebû ev tişt? Na wile wilo me re çênebû. Va min ji te re got. Na wilo Em ê çine cem bûkê jî. Di kêleka min de ye. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yî tu baş? Sax bî. Navê te bi xêr? Fadiya Smaîl. Ser çavê min. Sax bî Rabbî. Ê emrê te çiqas e? 37. Emr dirêj bê. Çend zarokê te hene? Nîne. Xwedê Teala bide inşallah. Sax bî Rabbî. Hê jî tu gênc î û pêşa rojê de inşallah zarokê te jî çêbibin. Ji xwe ya dê di kêleka min de ye û tu jî bûka ya dê. Belê. Em karibin hê jî te nas bikin ya dê dibêjî ev qa kar min kir destpêka jiyana xwe de jî û çêlek me duh tên û me xwedî kirin û me karê paleyê jî kir û me em ne diwestan û bi kêf û bi eşq jî me dikir. Em karibin ji te jî pirs bikin yanî ev tişt tiştê ya dê yanî ser ziman di rojê me ya îro de hûn jî vî karî dikin yan jî hûn ji xwe re zehmetiyê dibînin yan jî ew tişt nemane li cem wan. Bi Xwedê ew tişt nemane. Niha kar weke dibê weke guhertinê çêbûye. Di wî dema wa de kar bihtir bû. Dema me de hebû niha dema wa de feqîra çêlek nîne. Bihtir bû. Bihtir bû karê wan a kê ew gelkî teebîn. Kesê me niha jî ne weke ê berê ne. Ê berê goşt dixwarin, rûnê erebî dixwarin, xurme dixwarin. Ê me weke dibê got em goştê sewal naxwin. Bi kêmanî ye meselen wê bê dilê me naçê divê ê ferûca bê. Rûnê erebî naxwin ev zeyta hanakê ye halo. Erê. Yanî bikine sukra rûn de wela ev. Xwedê tiştên ha jî heme bûne hirmonat ê berê heta yanî heme tiştê wa tebîî bû. Heme tiştê wa tebîî bû. Ê niha heme bûne hirmonat û laşê însan nema weke berê ye. Yadê dibêjê em dixwazin wî karî bikin. Bes dema berê yanî teqwiye hebû. Weke hermonatê însan xwe dikewinandin ji tiştê xwezayî. Weke rûnê malê, xurma, ev tiştê xwezayî dibêjê dema berê dixwarin karîbûn wî qay karî bikin. Xwedê zanî zanî Xwedê me pênc mih me dikirine dermala. Ya me çêlekek digirt Ya salna me çêlekek digirt û salna me pênc mih dikirine dermala. Welehî me se'ê me dixwar me me ne tavêt heta dohnê wa goştê wa xebera wa ye niha niha hemû tişt bûne ser dermê. Bacan bin wele xeyar bin wele dolma bin wele çi bin ne hemû bi derman e ser derman bi xwe çêdibin. Ê berê ev tiştê ha nebûn. Berê derman nebûn, ti tişt nebû, heta bi dexla derman nedikirin. Ne semad ne Qufle jî nebû, metbex jî nequflandî bû û cîran jî li cîran mûn dikir her tiştî cem cîranê xwe jî Çiro quflet nebû. Na ez dibêjim quflê metbexa nebûn. Mifte nebû. Arê, na na. Qedandin pirtir bû ji ya îro. Her cîranekê li cîrana xwe mûn dikir her tiştekî bêyî wê jî bênê. Niha di roja me ya îro de ez ê her me cem Bûkê. Tê destûra min tê ser me cem Fadiya. Di roja me ya îro de. Qedandina metbexê, qedandina cîrana, qedandina ya dê dibêjê pênc mih me digurandin. Û hemî me dikirine dermala û ekîde hemî jî weke dibêjin mala mezin her kesî xwe lê digirt jî û qedandin jî yanî bê destûr jî bû. Roja me ya îro de ev tişt hene li metbexê me. Ev tişt nîne belkî li vê derê Li wê li wî çaxê hingî tişt erzan bû. Niha weke dibê gelkî biha bûna. Alem nego inu mûn jî nake. Dil nahêlê meselen tadîl cîranê xwe bike. Yanî mûnkirin heye bes ne bi wê dereca berê. Xebera wê ye carê pênc sewal digurandin, nehgonek digurandin, dixistine beradê de, dikirine kutil, dikirine şamberok, goştê meksûd bû dixwarin. Ê bes niha halê hazir ne wilo ye. Niha halê hazir yanî alem nema ew ew çîka berê heye. Ew lev bicivihin, ew kesê ku lev bicivihin jî nemane. Ti karê yadê ekîde niha belkî dayik na jê sed serî sewal jî di malê xwe de xwedî dikirin. Ti xwe bi sewale re diwestênê di sewale xwedî dikê tişte? A. Kar bê hinekî ji me re behs bike. Em xwedî dikin bes weke dibê em şivan digirin. Ew berê belkî diçûne berê û didohtin û çi yanî bes ême niha wilo bes em weke dibê rastemalê xwe em ê xinê de û kesekî girin wê îhtîmamê pê kê, wê hay jê hebê. Hem ew jî direziqê ji xwe re hem ewn jî rehet dibin. Belê em jî wê şîrê me ên ne ji me re, em ê penîrê xwe çêkin, em ê mastê xwe çêkin, em ê sîrik çêkin, em ê rûnê erebî çêkin yanî karê ku ji me tê tiştê yanî yanî mûnetê mala xwe em tevî em bi destê xwe çêdikin halê hazir. Yadê tu Fadiya jev re çawa ne weke bûk û xesûyê. Hûn weke dayik û keç in yan jî weke bûk û xesûyê hûn çilo karê xwe bi hev dûr e ew tê alî dikariya te dikê yan tu jî çê nav zarokê wê dişîret nal wa dikê çawa? Xwedê zanî Xwedê em ça em pênc bûk anîna. Ez we naberdime hev dû ha? Na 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 fak na. Xwedê em pê em pênc bûk anîna ha va du hazir in û yê dî ne hazir in. Xwedê ne min gotiye wa Ne min gotiye va yanî filan û ne wan e. Tiştê me hemil ber hev berdayî bûn a van e. Xwedê bîr wê me vekirî bûn me. Yanî me vekirîbûn tiştê me hemil ber va vekirîbûn. Min digotane carna hecî digot aha vêna digote vêna. Digo digo were were ku guh nede vê ya xitiyar. Were bikeve xênî wa de tiştê ji wer lazim bê bibin. Tiştê ji wer lazim bê wer bibin. Zanîbû ya xitiyar jî îtîraz cem nîne wê jî digotin. Na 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 aha va ber bêjin. Xwedê aha va bêjin rokê ne min goya filan we filan tişt kiriye û ne wa gotiye. Ebeden. Ji binî jî kê. Xwedê topiska min zaroka wa neketiya. Xwedê min negotiye zaroka wa bi wê de herra. Min negotiye wa manî wa çima filan tişt kiriye. Tu bikê nekê ilh tesîrê dê were delev kê ne heram li min e. Ne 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 zarokê min û ne bûkê min jî û ne zarokê wa jî. Elhemdû şekir elhemdullah. Elhemdullah. Elhemdullah Xwedê ew jî feqîra qedrê me digirin ma neyek nikarê bêbextiya bikê. Xwedê ew jî qedrê me digirin ew jî ji me re qenc in û em jî ji wan re qenc in û ew jî ji me re Ma çi ji vê xweştir heye? Ê erê Ew xweş e yanî bûk û xesû weke dayîk û keç bi hevdû re. Na wallah Xwedê Xwedê firq Xwedê dîn Rebel Alemîn hane li bin firqa wa û keçikê min nîn weke keçikê min keçikê min çûn ji xelkê re. Û ew wextê got çik min ew ji me re keçikê me. Ew jî çûne cem dayik nedî. Erê welleh. Û niha ew dayik jî wê li me guhdar kê, li me meyzênê. Ma Şerîfa te istemala Şerîfa kiriye. Û bi Xwedê ev ê dîtir jî kê hê Şerîfa bi çêktir in. Belê. Stara Xwedê li wan bê, Xwedê wan bistrênê. Ya dê ji xwe tiştin pêşiya me ne jî. Tiştê we gotiye eynî vel pêşiya me ne jî. Ez ê çime cem Fadiya hinekî pirsa va tiştê hezir ez ê ji Fadiya jî kim. Yanî behsa xurma kir û va xurme jî li pêşiya me ne. Em karibin ji te pirs kin ev tiştê ser sifrê. Keda destê yadê ne wele te jî bi yadê re ev tişt çêkirin. Fatiha tiştê anî ne ma dibê. Em pev re ne. Xaliya. Tiştê anî em jî hew dinê ne. Erê. Em hew dinê. Panîr weke em çê dikin ew çê dike her kes kî ne. Na wela feqîra ji me têrin bi xwedê. Em ji xwe re hişk dikin em weke bêmûnetê xwe yî salê kamil çê dikin. Hêk jî em rîşka xwe dî dikin meselen ji bo hêk ne xweşiyek bi xwe miloxî ava bacana ya destê me ye muhemera sîrik em çê dikin yanî her tiştê ku em xwe dî dikin em mûnetê xwe yî malê jî weke dibê 4-5 şikla jî em jê dihlên bacanê reş eyd hat cejn hat me kulîçê xwe çêkirin ji xwe cejn bê kulîça li cem me weke dibê ne cejn e divê em kulîça çêkin folklorê me yî kurdî. Kulîçe ne. Belê. Folklorê me kurdî in û em ew destpêkê de em kulîça çêkin. Me behsa hêka jî kir, ez ê çime cem yadê. Ji ber yadê min hêk li cem we dîtin, te dî wexta dayikê me dikirine ew kadîn hene. Hêk deynane ser kayê. Yan jî kurkê xwe li ser kayê Ev hêk. Erê. Û piştre kurk deynane ser wan hekî ileh divê ka di bin wa de bê. Erê erê. Em Yan jî got çine hêk na jî dibirin ka dikirine bin de. Erê. Çima ya dê ka ne tişt nedîtirê yanî? Ê ne ka germe da tiştî çika derxin da neşkihin. Belê. Me kurkê xwe danîn me hêkê xwe tenî dikirin. Belê. Û me dikire bin wa de heta navê çe 22 roj sê roj e derdixistin me ser ji navê kayê me derdixistin. Me tanîne ber diya wan. Yanî dibêjin wexta tanî dikirin ji bo na çîçik xetxetî çêbibe. Na ji bo yê ku navê Yê nû lev nexelitin. Na ji bo yê ku mirîk ser va de nekin lev nexelitin. Ê li deverna digotin serê çîçika wilo qedîfe bûn xweşik bûn hingî tanî kiribûn. Yanî pirsa rast ji bo hêk bikê li wayê dîtirê newê xelitandin. Ne ji bo yê çîçika me digot zeqene mirîşk ser va de nekin Da hêkê wana lev neqelit. Erê. Ya di ji xwe ev tiştê li pêşiya me jî ez dibêjim mireba ye, sîrik e, ava bacana ye, muhemera ye û ev jî bacanê hişkirî ne ê qewaritî ne. Erê. Ji xwe milûxiyê ye û ev jî ni'ni'a. Erê. Ev tiştê di qetremîza de, ev tiştê wey par in me ne û ev jî dibêjim ya par e. Erê ev jî hemû ye par in wele. Erê. Yanî ev tişt hûn ji wanakê nequtin hûn çê dikin, ser destê xwe hûn çê dikin. Erê wele em çê dikin, em ser destê xwe çê dikin. Severê xwe jî hûn dikelênin. Xwedê ez sever me salkê nekelend lê bes em her sal dikelênin. Yadê ji xwe dibêjin niha ev weka gundê Girkê Zêra. Hem dibêjin aşîtî ne hem dibêjin sinceqî ne. Te dî sinceqa milê Amûdê heye bes sinceqa aşîtiya jî ev e. Niha ev elenê em tê de ne. Vêca sîrik Zeriyê we ji wer tênin. Bûkê we yan keçikê we jî wexta diçin cem mirova ew ji wer tênin. Niha em sîrik jî dît. Sîrik fadiya ji te re çêkiriye wele ûn jê hez dikin çawa? Na welleh. Fadiya çêkiriye wê çêkiriye. Pişt min re dibêjê te? Erê. Yadê kulîçê Fadiya çawa bûn ê vê eydê? Xweş bûn? Tu jê razî bûyî? Erê erê. Tu jê nerazî bûyî mê hên cejna qurbanê hinke xweş çêkira. Na na wala min jê razî bûm ji me re anîbûn hev giş bi qasî baş me re anîbûn. Û panîr jî ê te yî malê ye? Erê wala panîrê. Te ser destê xwe çêkiriye? Erê bi xwe. Erê. Destê te sax be yadê. Sax ser rehmet. Ji xwe xurme jî Timî te behsa peleyiyê kir, ekîde xwarina we yî xweş î yanî pîroz ya herî bi balkêş xurme û mast bû. Dibêjin di wê demê de. Roja me ya îro jî hevdû re têne xwarin yanî. Ew jî nehne ew nê hişk in ji xwe re. Ser desta yanî. Û ji xwe milûxiyê jî şîn jî tê xwarin û hişk jî tê xwarin û bi xêr û silamet hemiya bixwin. Ji xwe şekrê eydê jî li pêşiya me ye. Hemû cejnê we jî bi kêf û şahî bin. Cejna qurbanê jî bi ser me de tê ew jî bi xêr û silamet hûn pêşwazî bikin inşaallah. Ya dê tu bixwazê di dawiyê de heke tiştekî silavê xweşkîr dişiyênê tu ji bo yî dayikê me çi dibêjê kerem bike ya dê. Silavê min li hemika dayika li xorta li min li hemika bê û ez silavê nakim li hemika bê gelek silavê min li wa bikin. Wey ser serê min ser çavê min. Silavê hemiya jî wê li me temaşevanê ku li me jî temaşevan bikin, li me guhdar bikin. Silavê ya dê jî ji hemiya re hene, silavê me jî ji hemî temaşevana re ê ku li me temaşe dikin. Em silav û hezkirinê xwe jî ji wan re dişînin. Gelek spas ya dê. Ji xwe em werin cem te jî. Me behsa sîrka te jî kir, me behsa kilîça jî kir. Tu jî bixwazê tiştekî Di meha pêşiya me de meha dî jî cejn jî bi ser me de tên û ji xwe berê me li demsalê jî em hûne tên li pêşiya we jî ev hem qûtê pêşeroja salê jî weke penîr weke ne'ne'ê weke ev tiştê li pêşiya me tiştê dî jî ê sala me derbas kirî hê jî zêde mane. Xêr û xêratê destê we jî hê zêde mane. Tu dixwazî ji dayika re. Tu çi pêşkêş dikê? Dayikê got hemû tiştî ji derve dikirin. Dayikê got xwe nawestên heta kilîçê xwe jî hinek hazir dikirin. Tu ji bo wî wa xwişkê di emrê xwe de tu çi dibêjî? Walla ez dibêjime wana kê yanî tiştê ser distê yekî tu bi zanebûn çêdikê ne weke tiştê hazir û her te'ma wa xweştir e û her paqijî bihtir e. Ez weka jinê destpêkê de tê her kes rajê hemlê xwe û bi destê xwe çêkê xweştir e ku herê ji dikana bikirê cahiz. Ême em dibêjinê ême em weka ême gundê me li vê derê em her tiştî bi destê xwe çêdikin. Destê we sax bê. Bixwazê dawiyê de silavê xwe ji kîr bişiyênê kerem bike. Silavê me ji dayikê şehîda teva re, ji welatparêziya re teva re. Û em dibêjine hemi dayika û hemi jinê me û hemi êl çepelê şer de ne em dibêjine wa cejna we pîroz bê. Ez jî ez jî te gelek spas dikim ji dil û can. Silavê me jî em tevlî silavê we dikin ji hemî şervanê ku îro rûmeta me diparêzin ê ku cejna Remezanê çû jî malê xwe nedîtin û rûmeta me diparêzin silavê me jî silavê herî germ ji wa re hene em dibêjin Her tim serkeftî bin, di çemberê xwe de bi serkeftî bin û her êrîşê ku werin jî wê bêne şikenandin. Bi saya wa, bi tekoşîna wa nakê em jî wa ji dil û can silav dikin. Em we gelek gelek spas dikin. Gelek spas. Yadê merheba. Ehlen seçava. Çawa yî? Walla sax be elhamdulillah. Yadê navê te bi xêr? Nefiya. Ser çavê min yadê Nefiya. Yadê emrê te çi qas e? Wala bê 75 80. Wey emir dirêj bê inşallah. Yadê zarokê te çi qas ê? Tu ji kengî ber vî gundî? Xwedê zarokê min 12 bûn wek em gotî te çar çû elhamdulillah heşt sax in. Emrê wan nake ji ê sax re bê inşallah. Em ê şine cem yadê jî yadê jî nas bikin. Yadê merheba. Ehlen. Çawa yî tu baş î? Baş im elhamdulillah. Yadê navê te bi xêr? Rebîa. Ser çavê min yadê Rebîa. Yadê Rebîa emrê te çi qas e? Zarokê te çend in? Tu ji kengî ve li vî gundî? 80 sal e û bêhtir jî. Na na. 80 sala. Hem tu ya dê eynî di emrekî de ne? Na ez jê meztirim. Hem mişkile nîne. Emir dirêj bê inşallah. Ya dê tişkengî ve li vî gundî em karibin tecrûbê xwe ji we bigirin çi li vî gundî heye çi nîne. Dibêjin ev gund navî nake Girkê Zêra ye. Em karibin ji we pirs bikin çima Girkê Zêra ye? Walla em em ê ji me meztir hebûn ê ev berî 200 salî ye ma. 200 salî Girkê Zêra û ê berê tê de bûn ma. Ê berê kî bûn ya dê ê hatine vî gundî? Walla berê. Tiştê horê bîra te bêje. Ê ê hemû xelk hatin. Hatine vî gundî. Em ji yadê jî çend pirsa bikin. Yadê berê kî hate vî gundî? Ê wala ez negiham ê cana wê ji mir digot got berê Ermenî tê de bûn terî Filis tê de wê digot carê ji min re. Mesîhî tê de bûn yani. A û vê taliyê yanî vehdî ji xwe girt. Derê berê ji xwe alemê ji xwe digirt manî cih ji xwe digirt. Her kesî û gotî negotî ê wa bûn. Karî bû ji xwe re digirtin. Yadê çend eşîrê vî gundî ne? Xwedê ez jî nizanim ava ya zanî. Sê çar. Îşê Fadiya ne bê? Çar ne? Me Fadiya çê kirî Eyşê. Ne ji ber wilo yanî got çêtir zanî êm ez nizanim. Yani dibêjin Hecî Silêmana. Qur'a min yanî. Ez ê ez ê alîkariyê bi te re kim. Hecî Silêmana di vî gundî de hene kaska hene. Kaska ne van bê kaska. Belê belê kaska ne û mihelmî ne. Kaska û mihelmî ne. Qertmînî ne mihelmî ne qertmînî ne. Ez tême cem yadê tê bîra te. Ez tême cem te jî. Tiştê li cem xwe bêje kî vî gundî de eşîr ji mihelmiya û kaska. Wa yadê hate bîra yadê. Yadê mihelmî piranî xwe mihelmî hene kaska ne Hecî Silêman ne. Kaska ne û mihelmî ne hew. Erê. Sê çar malê dilmemika hene. Belê. Yanî ê nav li vî gundî kir va eşîra lê kir wele ê mesîhî lê kirin ermeniya lê kir. Na na ew berê ve wilo bûn hê kalik û kalikê wa ve wilo bûn. Çima mesîhiya lê kir re bena. Ê me ne dibêje ya dê dibêje berî yanî eşîr bikevne vî gundî de ew hatine vî gundî. Dibêje mesîhî ji bakur hatin ermenî tê de bûn û Helbet yanî hinekan ji dest hineka Min jî wilo erê ji mezin e me carê min hez kir naxwe wellah ez nizam rastî ez vê tariyê hatime ez nizan. Manê aha di vê malê de ez mezin bûm ez hatim wextê ya wele heta ser 20 salan em tev de mane yanî ez nizanim va tişta halo ji nama me wa ji me re digotin halo salfa halo vî a ji min re digot erê erê wellah. Ya dêm herna dema berê. Dema berê we çi kar dikir? Wela dema berê xwedê em şev û roj çola bûn bi rastî. Em werza bûn, em me aşêv dikirîn, me nîsk çinîn, em me pûş danî, ev qa tişt me şixul dikir. Erê bi xwedî. Yanî ev qa kar we kiriye, ev qa kar we kiriye bi zor emrê we tê bîra we. Yanî ev qa jî dîrok e, ev qa karê we kirî. Zarokê we hingî hebûn wexta ew ev karê çolê dikir? Wela zarokê me hebûn li malê xwedê Yanî zarokê me niza çilo xwedî bûn. Hingî weka gotî me li mal de dihiştin û bi girî û bi çûk em çola bûn. Erê wele. Niha zarokê we ji wir çawa ne? Elhemdulillah wele zarokê me ji me re qencin sax bî. Erê wele. Xwedê emrê Yek li cem min e, ev kêdî du qamiş lona wela yek ji niha wî çû. Te zewicandiya? Elhemdulillah zewicandî. Bûka te ji te re çawa ye? Baş e elhemdulillah. Ana bûkan ji min re qenc Ew karê çolê we dikir niha bûka te jî yan kurkê te Yanî ûn wî karî ji wa re dibêjin, ew jî wî karî dikin, di hewşê xwe de şînaya çênin, naçênin. A elhemdulillah wela tiştê ji wa tê xwe gotin wê şînayê çênin, tê wek şixulê xwe dikin, sê çar sala xwe xwedî dikin. A erê sê çar mirîşkin tiştê wê erê xwedî. Ya dê wexta we zarok tanîn. Te got zarokê me digirîn heta em çûne çolê. Dema berê ji xwe textor jî nebûn, textoriya xwezayî bû. Yanî ev zarok wexta çêd bûn. Çiqas zor û zehmetî we didîtin? Manê em sê diçûn ji weke gotî ji bêçîkî manê çûn hê heft rojê çûn û dimirin. Digotin heftik hebû, bi heftikê diçûn. A sê bi heftikê çûn. Û ê mezin wela terî bavê belkî nas ke ê Hemedê mezin. Ew qurikek jê maya naxwe avê dîtir wekû elhemdulillah sax in, sax bî. Yanî pîrkê we textorê kurmancî bûn? A pîrkê me kurmancî bû. Me textor nedît elhemdulillah ji aliyê halo me textor nedît. Em li malê rehet bûn. Ew qas şixul jî bi xwedê min çola dihatin em ji weke zarokê me zarokê me çêdibûn me textor nedît elhemdulillah. Erê erê bi xwedê. Niha di roja îro de Çiqasî diçine cem textora û heta ew zarok çêdibin û xwe emeliyat dikin. Tu ji bo wan çi dibêjî? Ma dê çi bêjim? Çima ew ew pîrkê dihatine cem wa? Çima ew xwe neelmende textoriyê ûn jî îro yanî. Alîkar bin va jinê me yê pêşerojê re. Xwedê me xwe neelma. We xwe neelma? Na wala. Ê me şev û roj dişixulin. Wala em çola bûn. Ha û jî dirajina zarokê wa û li ber wan e, li ber pêçekê wan e. Dirajina zarokê wa ka gotî zarokê wa xwe dikin heta şixulê xwe dikin heta erê wala. Xwedê Teala emrê dirêj bidê we înşallah. Ez ê çime cem yadê jî ji xwe dibêjin dengê yadê xweş e û yadê strana dibêjê û yadê nehwirênê her tiştî jî em dixwazin îro temaşevan jî yadê bibînin Û em jî dengê yadê bikin û em jî tecrûbê xwe ji yadê bigirin. Yadê kerem ke, tê ji me re çi strana bêjî? Ez ê çi strana bêjim? Em îro ji vir naçin heta wî dengê xweş guhdar nekin. Kerem ke. Na tiştên hene hûn newêrin hûn dibê heka. Na na tiştê were bîra te bêje. Em berê em çox bûn. Çoxê min o ji hêviya berana. Dana risten destê nezana. Çoxekê tenge nagihê milaya. Çoxê min o ji hêviya karîka. Dana ristin destê keçîka. Çoxekê tenge nagihê zendîka. Ev çoxê min o. Em çox bûn, em berê Ev stranê em berê welatê me çoxê hiriya berana bûn. Em hiriya berana bûn. Dane ristin destê nezana. Çoxik tenga nagihê milaya. Mana wê hena. Ê mana wê jî em dixwazin ji te pirs kin. Mana wê çi ye? Mana wê çi ye? Berê ew wilo bûn. Dinya wilo bû, Te xweş got bû. çoxik teng e nagihê milan e. Anî na çoxik teng e destê me hew digihê. Nagihê mila ye. Îro destê me digihê her tiştî. Ew dema berê bû îro destê me digihê her tiştî. Stran ne dîj me re bêje. Dibêjin dengê ya dê xweş e. Erê. Me çoxê min û me tecrûbê xwe girt. Straneke dî ji me re bêje. Nizanim ez Bêne bîra xwe. Hena zanim tirsim hûn. Na na me tiştekî tirsê nîne. Ê go bêje ya dê nebêje qîma me jî nayê. Tiştekî min jê bitirsin nîne. Hey hewar dilo li halê nezana. Hey hewar hey hewar dilo li halê feqîra. Hey hewar hey hewar dilo li halê nezana. Yemdî yekî ji wê ve tê wekê qala xwe dike serê wî digihê erşa. Wekê behsa xwe dike lingê wî li binê behra hikim dike. Hey hewar hey hewar dilo li halê nizanê. Hey hewar hey hewar dilo li halê feqîra. Yadê ev Her straneke tu dibêjê yanî dîrokek jî pê re tê gotin. Ev çima ev stran yanî li halê feqîr e, halê nezan e, hey hewar yanî ev ê ku êrîş bi ser wa de tên yan jî insane perîşan in ev ji bo jiyana xwe çêkirine ev çawa çêkirine yanî ev stran. Ev dayika te ji te re ev stran gotine. Dew ji malê xwe diqerihan û zarokê xwe û digerihan û wilo. Tiştek ji xwe re nedikirin, kêrî xwe û zarokê xwe û mala xwe hinek neda, hinek hinek ne heme. Vêca yekî zane hebû avête ser wa. Avête ser wa. Yanî perîşan bûn ji bo xwe jî tiştek nekirin. Cegerxwîn. Ev ya ev Rehma Xwedê lê be zikrî yê xêrê be înşallah. Erê wela. Seydayê Cegerxwîn helbest çê dikirin. Ev nirxandinê wî ne û geleka kirine klîp û stran jî. Ev te ji wê hez kiriye yan jî te ji ber kiriye te çawa kiriye? Min hez kir ji alemê hineka. De ka yeke dî jî ji me re bêje. Yeke dî jî ji me re bêje temaşevan wê me bibînin li her cihê. Mala barkirîn koça barkirîn Mal bi ku de çûno koç bi ku de çûno Li welatê vê dinyayê li xerîb û xurbetê bala bûno Cînarê cînarê hevala min. Wey deng dinê bê. Ez newêrim vayê dî êl çola. Xwedê tiştê hey tê vêjê. Yanî kiyê kiyê bêje ya dê. Na na bêje. Ma na ez jî keçika te me tu jî dayika min î. Ez ê na erê zanim. Ya dê em ji xwe li cem te ne jî ha. Bes ya dê jî di strênê. Ha. Kerem ke yadê. Xortê me Kurda bî melyona şahîd kirîn va xayîna û va zalima cîranê cîranê hevala min. Xortê me Kurda bî melyona di behra werbûno cîranê cîranê hevala min. Va xayîna û va zalima bûne gwîrê haro xwîna me xwarîn cîranê cîranê hevala min. Hew. Hew. Yeke dî jî nîna. Ay destê te sax Nema. Devêt. Yeke dî jî ji me re bêje ke nehewrandinê wexta ev jî te ser demê got dema yanî me gelek şehîd jî dan rast a. Êrîş jî hatin. Şehîda jî rûmeta me parast û heta ew êrîş şikenandin û gelek jî behra jî werbûn ew jî sebebek car dî koçberî jî car dî dijmin bû. Bes yeke zembîlfiroş ji me re bêje. Yeka lorandinê dayika bêje, dengbêjiyê ji me re bêje. Delorî, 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 delorî kurkê min o delorî, delorî bavê te birna riya neçûn û nehatinê delorî. Delorî, delorî agir girte xanî kes bi halê kesî nizanê. Tew, tew dayê tew. Bêje, bêje berdewam ke. Basa nema. Bêje, bêje. Bêje dilê te tu çi ye, bêje. Ji kesî netirse. Yad. Di kayeke dî jî bêje bila kurd jî bê. Ay hay. Tiştê werî bîra te. Hino hino deqê me jî namîne. Erê erê. Destê min jî ji te nabê bêje bêje. Bira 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 derdêm girana Bira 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 derdêm girana Ta xwe hesaniya ta biriye çolê da tu bikujê Bira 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 derdêm girana Ev dîloka rojînê ye. Ya Tirkî. Bira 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 derdêm girana Deşt û çiya mêrg û kaniyê te destê nerinda dena Bira bira derdêm girana Ta xwe biriye çolê hesaniya te Yanî tu lo mêrî tu xwe hesaniyê tu bê bikujê ne ser tu tiştî. Ne ser tiştekî çima şer'ê ve meşî niha lo meydanê. Ev yanî qewimiye û çêbûye. Ha, Li bakur çêbûye. Wellahî çêbûye tilfizyonê ve keçik derket rojînê. Li hespê siwar bû û kire halo dayet li dinyayê bela kir. Ev yanî rastiyek e Ha, rastiye. û hatiye. Wella rastiye. Ha, bi rêk û pêk jî Min bûye û çavê dana. xwe dî li ber tilfizyonê û tê û got. Rojînê keçika kurmanc ya kurmanca ye xwendevan e jî. Erê wala. Ê helbet niha em dibêjin stranên hene, metelokên hin hene hatine çêkirin bi destê dayika. Yanî ew jî dihilbijêrin, xwe dihilbijêrin xwe ji wan hazir dikin çê dikin û dibêjin jî. Yanî eva te jî te ji cem xwe te ji ber kiriye. Ê dest û devê te sax bin yadê em pir pir kêfxweş bûn bi vî dengê xweş. Xwedê bike Xwedê ya bi xêr bike Rebî. Û Xwedê Teala îşkê me kurmanca jî bimeşênê Rebî û em jî bibine Heta însan. dayikê me jî hene tiştek bi me nayê. Weke vê dinyayê em jî weke veqa alem û dewletê dinyayê bibine em jî piçkî bi ser kevin. Ma qey em ne însan in. Em însan in û em ser heqiyê ne. Ev milyonê salan bin destê dinyayê de ne. Înşallah Hezarê milyonê em salan. weke dayikê Rojava Bi dayikê xwe re çiqa em sohbet dikin, tecrûbê xwe ji we digirin, em her tişt in û em dibêjin dayikê me rûmeta me ne, şehîdê me rûmeta me ne û em rezgarkirî ne û me ti dewlet navê. Em hemî wek hev in û hemî pêkhatî jî em hevdu re jiyan dikin. Em jî însan in û em jî me Em însan hatine dinyayê û em ê însan jî me bi ser me ezab diye, me teab diye, me vî welatî Vê veqa milyara nayêne hesêba kurmanc, kurd. Bas em kurd in. Û serbilind in. Em însan hatine dinyayê û em bi hemî pêkhatiya re îro jiyan dikin rehet rehet. Hemî jî bi saya va şehîda, bi saya felsefa Rêber Apo ya. Ya dê di dawiyê de heke bixwazê silavê xwe ji nekar bişiyênê. Dayikê li me temaşe dikin, temaşevanê ku ji xwe li me guhdar dikin. Heçî weke me li dinyayê kurdê weke me û kurda û û silava siêka, kurmanca siêka re. Hemû birayê me ne û biraziyê me ne û ehlê me ne û amê me ne û xalê me ne û hemim ê hev in ê qenc bê û biaqil bê hemû yek in. Erê wela. Ê ku aqil jî berda bê înşala werê ser riya aqil Erê wela amîn. û dolemend bê di nav aqil de. Berda bê werê ser riya aqil. Gelek spas ya dê. Wela yê han hat bêjine min li xortê weke va weled. Kî bê ku ez cem me werine cem me wela min wa ez rûyê wa maç dikim. Vê Dayika me wayî hinek ma. dibêjine min Te rûyê maç nekir, tu rûya maç dikî, dayika wayî jî dayika min jî. Xorta zilam min got bere bê birazîkê min in. Ê di emrê biraziyê min de biraziyê min in. Ê di emrê kurkê me de weke kurkê me ne. Ma çi pê ve ya hemim Dayika ê tu hev in. mamayî helbet yanî xwe li te digirin. Te her hebe yadê. Sax bê Destê te Rabbî. sax bê. Yadê. Hûn jî her hebin Rabbî. Gelek spas Û yadê. Xwedê ya bi xêr bikê Rabbî. Gelek spas yadê înşaellah. Û ê Xwedê Teala me jî bikê em. Yadê jî naxwaze destê min jê bibê. De yala here. Ez ê ram çim vêca. Na yadê rûniştî ba. Belê belê. Yadê rûniştî ba hê min sohbet dikin. De de yala bilezê bilezê ez ê çim. Yadê ji xwe yadê jî gelek tişt anî ser ziman û dengekî xweş. Yanî bi rastî jî dengê yadê pir xweş e. Me jî lê guhdar kirin. Spasiya yadê dikin û dîroka gund jî hem te jî hem wê jî em hîn kirin ku dîroka vî gundî çi ye. Bixwazê tu jî dawiyê de silavê xweşkîr dişiyênê. Wala silavê min yê şehîda tev dera bîr û çêka gotî û şirkil xerîbiyê Êl xerîbiyê a erê wala. Timama Erê wala êl xerîbiyê hemû weled. Hemû ê me ne weled. Ez jî we ji dil û can hembêz dikim, we silav dikim, we spas dikim. Ez dibêjim hemî temaşevanê xwe jî bi rastî dayikê me şêrîn di vî gundî de Hem pêşwazî jî kirin, hem dengê xwe jî ji dinyayê re gotin, stranê xwe, helwestê xwe jî. Em jî wek gelek spas dikin. Em dibêjin Xwedê Teala emrekî dirêj bidê we. Xwedê Teala we ser serê me jî xwe nekê. Belê temaşevanê hêja û delal em îro bi rastî mêvanê gundê Girkê Zêra bûn. Bi rastî me bi dayikê xwe re hem sohbet jî kir hem dayika dîroka gund jî bi me dane naskirin û em jî bi wa kêfxweş bûn. Hem dayika ji me re stran jî gotin em jî dibêjin temaşevana me tiştê ji destê dayika xwe girtî me jî radestî we kir û silav û rêzê hezkirinê jî ji hemî xebatkarê me yî qenata me yî Rojava de, ekîpa me yî kamîrê, muntacvanê me, ê ku xwe bi me û dayikê me re diwestênin em keda wa jî li wa pîroz dikin û em gelekî wa jî spas dikin. Niha jî em gihane dawiya xeleka xwe, heta xelekeke dî, gundekî dî, dayikne xwe yî nû re jî em dibêjin li benda me bin. Em niha xatirê xwe ji we dixwazin bi xatirê we.